ئیسلام یوسف و لە کەمپی ئیسیا لە شێخانەوە هاوکار ماری حسێنم لەگەڵ دەبێت. سەرەتا لە دهۆکەوە دەست پێ دەکەم لە کەمپی شاریا. ماهر ئەگەر پێم بڵێی داواکاری ئاوارەکانی شنگال چییەوان تا چەندە هەوڵ دەدەن کە پاڵپشتی بکەن بۆ ئاساییکردنەوەی دۆخی شنگال و گەڕانەوەیان بۆ ناوچەکانی خۆیان؟ گوڵباخ پشتی کو سەر داخوازا خەلکی شنگال سەرێ چەند ساڵا داخواز کردن کو ئێدی رێککەفتنێک di navbera حکوومەتە هەرێما کوردستانێ و حکوومەتە عراقی بێتە ئیمزاکردن کو دۆخی شنگال باشتر ببە. رێککەفتنێک هاتە ئەنجامدان و لەوەردا چەندین خاڵ هاتبوو نویساندن یەک شوانجی کو ji alî emnahî ve rewş baştir bibe kargêriyek nû li Şingal bête dirust kirin dîsan jî ew hêzên cida cida ku êdî bûne serê wê ku xelk nikarê vegerê heta niha jî 80 serê xelkê Şingal awarê ne di nava kempên sînorê parêzgeha Duhokê 14 kempên aware heyne nikarin vegerin îro hindek alî heyne ku dijî vê rêkketinê lewma jî xelkê îro xwepêşandanek encam daye û daxwazê hikûmeta Iraqê û Netewên Yekgirtî dikin ku êdî ev rêkketin bide cêbicêkirin. Ez dixwazim ku bitir ji xelkê bipirsim îro merema we ji xwe vê pêşandanê çi ye? Daxwaza we çi ye ku çi baş hebête girtin ku piştî ew rêkeftin yanî hindek alî hene dixwazin ku rêkeftin nête cêbicêkirin. Pêşê bikaradina qenatê Kurdistan 24 dikem bi rastî medvî ev îtîfaqî hatiya cîbecîkirin yan me kariban vegerin ser mal û ewê dixwe. Ev bû şeş sala em li kampa Şariya de bi rastî wed'ê me gelekî ney baş e û ev îtîfaqî heke hatiba cîbecîkirin me kariban vegerin ser mal û milkê dixwe û Şingal jî dê hatiba avadankirin ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê ve. Heta nekî ew liyanê siyasî li daxilî Şingal de ne qanûn li daxilî Şingal de hene, ne xedematek Şingal re tê kirin û ne karê vegere ser mal û milkê xwe. Heftî sedî niha em xelkê Şingalê aware ne li kampa şarî li kampê Herêma Kurdistanê. Bi rastî kî alî ne yanî naxwazin hûn vegerin yanî astenga çê dike çima astenga çê dike? Birayê ezîz ew alî ê siyasî divên mişkila dîsa Şingarê de yan nakoka li Şingarê de çêkin. Em ka xelkê Şingarê em dîm dehiya çend tişta hemîne. Heta roja ev rojî çi re napirsin il meqberê cemaî dawa il cîhetê dewlî nakin nayên meqberê me cemaî venakin. Bes il vêkê ev ev dîm û dîm yanî li vê halê de em dîm dehiya ne weke em xelkê Şingar dehiya a çend tişta hemîne. Em hêvî dikin zûtirîn weqt ji hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê û cihê peywendîdar Wilayet el-Mutehide el-Emrîkiya û dewletê Ewropa çareka Şingarê bibînin. Dest xweş, dest xweş. Îro li vê de nava kempa Şiyariya de kempên Kusurunê Sêmêlê Xankê Kebertû Şariya hemû jî li vir kom bûne ji bo yekê ku daxwaza Cêbicêkirina rêkeftina di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê dixwazin ku bitir van nîşanan ku ji we re bêjim. Dibêjin ku pêdiviya ev rewş çareser bibe ma daxwaza we çi ye? Çima hûn Xwedê daxwaza me eman e, daxwaza me hemaya. Hemaya Kurdistan, dewletê de hudûd ji me re bike, hemaya me bike, müdafaa me bike, alîkariyê ji me re bike. Ev şixul Çima çima pirsyar ew çima şeş sala hûn venagerin ma Biraz me eman nîne. Açım, açım, açım sibe zarokim nigay ma dikim zarokim bêne dizîn zê çawa açım. Kî kî zarokê we dizî? Çima wala xêr hizabı dizin. PKK dizî. Hizb Şe'bî dizî. Yani şixulê wiha haya gel nêma haya vextê Şemam tu dibêjî zarokê min têne dizîn ez nikarim vegerim çi baş te bête kirin? Yê pa Xwedê minasebe heke himayê ji min re neykirin û müdafaa min neykirin û himayê ji min re nebê û û emane nebê ez nikarim bizivirim. Mam çi baş e bête kirin dîtina te? Eyda ma xêr ji Xwedê bê berî hemû ji xwe miletiya xwe re û birakujî nêva me çê nebe ne ma nêva me wê ne nêva Kurdistanê. Ew nuha vî te astengî ji me re çêz bin ciyê me nexweş dibê û qirarek ji me re dayîne wê qirarê jî nexweş in ma ew qirar gelekê ma xweş e. A nêva Iqlîm û Mam ez tiştekî ez dixwazim tiştekî ji te bizanibim. Hûn ê dibêjin rêkeftina di navbera hikûmeta Iraqê Kurdistanê geleka baş e. Gelekê baş e ji me. Yanî astengî ji we re çêdibin ku hûn nikarin vegerin? Astengî çi ji me re çêdibin? Niha vî te hinek li sahê de ne şer'î ne û ne li manî ne û wetenê me xwe tenê bi ser wetenê me de kêr ne lazim e rê bin ne em vegerin ser cihê xwe warê xwe ji bin van naylona em derkevin. Em hemû rezîl bûn seyda. Wê ser çavê. Ez dixwazim ku hevkarê min bêtir dîmenan nîşan bike. Li vir de ku bi sedehan kes ji xelkê Şingalê, ji qiblet û şemala Şingalê di nava kempa şariya de îro dengê xwe bi hev re digihînin ji bo hikûmeta Iraqê rolê xwe bizanibe vê tifaqiyê cêbicê bike ji bo karibin vegerin rewşa wan baştir bibe. Heya niha jî. Di nava kempên Sûnî parêzgeha Duhokê awarey ne, rewşa wan gelek perîşan e. Em dixwazin ku bitin çi ji xelkê bipirsin, ma em ji te bipirsin. Em dixwazin tu ku tu ji me re bêjî. Yanî çima xelk yani pêçandan nedike? Wezê çi bête kirin? Çi şingal bête kirin? Xwedê me vê tiştekî şingal re bêye kirin û pêşmerge vegerî û em çine ser cûwarê xwe û em memnûnê we ye. Ser serê. Belê ez dixwazim ku behsa xalekê bikim. Îro Xelkê Şingal ne dijî wê yekê ku êdî rewşa Şingal xerabtir bibe. Dixwazin ku rewşa Şingal baştir bibe. Xelk vegir ser ciwarên xwe nêzîkî heya niha jî bicin 500 hezar aware di nava sinûrê parêzgeha Dohê heye. Rewşa wan gelek perîşan e. Dixwazin ku vegirin ser ciwarên xwe nahê Şingal peyda bê. Yasa li wê derê ber qerar bê loma jî ku îro xwepêşandan encam dane. Belê. هاوکارم ماهر شنگالی لە کەمپی شاریا لە دهۆکەوە لەگەڵم بووی هەروەها لە کەمپی ئیسیان لە شێخانی شەواری حسێنم لەگەڵە ئاری بینیمان کە ئاوارەکانی شنگال داوای گەڕانەوە بۆ ناوچەکانی خۆیان ئەکەن داوا دەکەن هێزە چەکدارەکان شارەکان جێ بێڵن و پێشمەرگە و هێزە شەرعیەکان بگەڕێنەوە بۆ شوێنەکانی خۆیان لە کەمپی سیان لە شێخان داواکاری سەرەکی ئاوارەکانی شنگال چییە؟ بەێ گولباخ ڤێرê jî ed nava vê kempa îsyanê de ev rûke awareyên Şingalê divêtin piştî demekê dî ed nava vê xirvebûnê de ku ew rêk têxin hind daxwaziyên xwe arasteyê hikûmeta Herêma Kurdistanê Herdistan Bexdayê jî bikin li ser wê yekê ku maweyeke behsa wê yekê dite kirin ku dê rêkeftinek navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û Herdistan Bexdayê de hête cîbicîkirin ji bo yekê ku êdî aramî û Herdistan jî avedanî ji bo Şingalê bêne vegerandin heta ku ev awareyên Şingalên ku heft sal in keftine nava kampa de bişên bi dilekî xweş bi dilekî aram vebigerin ev Şingalekî ku ev Şingal hanê di bin destê hêzeka resmî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê û heta ya Iraqê jî dabîtin. Li vêre ji bo ku em bizanîn êdî zêdetir ew ê daxwaza çi tiştekî bikin, li vêre awarayekî Şingalê digel min e. Hecî Hemîd eger tu ji kerema xwe bûm bê vê alî bûm behsa vê yekê bike. Ev rûke li vê derê hûn ê daxwaza çi tiştî bikin, hûn çi tiştekî ji bo Şingalê dixwazin vêre? Bi rastî ev keta teqrîba keva heft sala da. Ev keta heft sala da em dibînin ma her binê van çadiraya û tiştekî Şingal re nehatiye kirin. Ne ketiye bin destê hikûmetekê de û bi rastî heke kete bin destê hikûmetekê de heke Iraq bê weke Kurdistan bê weke kî bê vê carê şuxlê ê Şingalê bikeve bin destê Êzîdiya de û xaseten êd weke me ke malê diwan in mîratê çûyî çend Iraq û alem hemû min nas dike ke 77 ji mala min çûyîna sibe ez vegerîm dîsa ez çim miraceê şina bikim ke tiştek bi sêrî nehatî Em hew van şoxla qebûl dikin. Me divê bi cihûdê hikûmeta ka Kurdistanê bê û ka Iraqê bê û kî bo serwerê ê çayê Şingalê bikeve bin destê Êzîdiya de vê carê û ew Êzîdiyê ka bo serwer jî qîmetek û rûmetekî î van xwedanê zehiya hebê û van naciyata hebê û van vê ev ê ke karîte bi sêrî hatî. Belê, heceke tu behsa vê yekê jî bike, yanî çend baş e ku êdî Êzidî ku pêşmergê xwe hene vebigerine bi Şingalê hîmayeta xwe bikin. Bi rastî em nikarin vê cewaba siyasî bidin. Lê ne û mesderek heye cewaba siyasî bide. Îro kî vegeriyê em memnûn in. Madem ya Iraqî ya heke Kurd bê heke ya Ereb bê bes wextêke vegeriya îdara Şingal û serwerê Şingal bibine Şêzîdiya. Gelek spas bo te Hecî Hemîd spas. Belê gul baxweke ku dîmenan ji da diyare ev rûke beşek zêde ji awareyên vê kempa îsyanê xirve bûyne ji bo yekê ku nerazîbûna xwe diyar bikin li ser yekê ku ev rêkeftin navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê ew tête gîrokirin ew li vêre pitir di nava dirûşmên xwe de wan daxwaza wê yekê kiriye ku hêzên ne şer'î bi taybetî jî PKK û Heşda Şe'bî li nava Şingalê bi derkevin ji bo ku ew bişên vebigerine bi nava Şingalekê ku Şingaleke aram bît Êzidî daxwaza wê yekê dikin ku vebigerine bi Şingalê ew bi xwe Îdaredana Şingalê bikin, ew xwe aramiya Şingalê parêzin, ew daxwazê dikin ku pêşmergên Şingalî ve bigerin ev Şingalê heta ku Şingal bikevî di nava aramiyeke bawerpêkirî de. هاوکارم ماری حسێن لە شێخانەوە لەگەڵم بووی هەروەها لە زاخۆش لە کەمپی چمشکۆ هاوکارم ئیسلام یوسفم لەگەڵ دەبێتە بینم کە خەڵکی شنگال هاوڵاتیانی شنگال کە ئێستا پەنایان بۆ هەرێمی کوردستان هێناوە لە کەمپەکانی سنووری قەزای زاخۆ بە هەڵکردنی ئاڵای کوردستان پاڵپشتی لە ڕێککەوتنی یاسایکردنەوەی دۆخی شارەکەیان دەکەن کە لەلایەن حکوومەتی هەرێمی کوردستانەوە هەنگاوی بۆ هەڵگیراومێ بزانم داواکاری سەرەکی ئەوان و پەیامی ئەوان لەم کاتەدا چییە؟ بله البته آورین همی کمپین سنور دورا زاخو لناوا کمپا آورین چم مشکویا شنگال لزاخو خرفه بوینه. Bi dirûşmên cuda cuda yanî daxwaza wê yekê dikin weke hevkarên min ji ku te ji pêştir amaje bû kir ku îdareya Şingarê ji bo Şingariyan bihête vegerandin û dîsan ew hêzên milîşyat yan bêjin hêzên çekdarên ne şer'î yên ku di nava qeza Şingarê dan in bihêne derkirin. Pêxemetî wê yekê ku cardî piştî şeş salên awareyî û derbederiyê û jiyana nava xêmeyan û nexweşî û nehametiyên wê ew li qeza Şingalê û li wargehê bab û kalên xwe vegerin. Pêxemetî vê yekê hemû aware li vê dirê xir vebîne, daxwazê ji hikûmeta Iraqê û dîsan hikûmeta herêmê ji ku weke destpêşxer bûye di bicîkirina vê bêjin rêkeftinê de dikin ku bi zîtirîn dem ev rêkeftin biçete di warê bicîkirinê de. Eger em bizanin wekû xelkê Şingarê ev xirvebîna we pêxemetî çi ye we divêt çi rîsaleyekê bigehînin hikûmeta Iraqê? Belê ez Xidirê Muradê Hesen im reîsê eşîra Al Dexeyna. Em telbê dikin hikûmeta şer'î vegeriye Şingalê û bilexes pêşmerge tefîn kir û saxê. Zor spas. Belê eger em bizanin xwesteka we çi ye hûn çi dixwazin? Xwesteka me berî hemû me vê bi tifaqî bin. Kurdistan hemû û alem weke gotî jî Qeherê, ji Muhemad Qeherê û em hemû hatîne weke bijê penaber li vê derê me divê ev tifaqiya kirîn çe sera û me divê metel cimat hemû pê bikin û pêşmerge vegerîn û tiştekî bi heqî û hita venegerîn metel nuha aminî nîne li ba me me divê menteqa amin bê aka nuha ev eşkalê ehzabê dikin nuha Şingalê û Heşde û Êdiye û Pekka û gelek eşkal ehzaba tîne me divê metel emane keba û pê kirbane bi tifaqî ev tifaqî çûwa sera Da emn û emanê ji me re çêwa ewelî emn û eman e. Me divî av çêkirban, medaris çêkirban û şer'e û çêkir ji xelkê re û eman û ev malê peqîn û şixulek ji alemê re kirbane û da alem zivirîba ser cîwarê dixwe. Hûn xêr hatina we dikin ser çav. Zor spas. Eger dumayî kes ez peyama te bizanim yanî daxwaza we çi ye êdî vegera pêşmergê ye bo wêrê bo hindê ku hîn ji jiyana awareyiyê ji nava van kempa û şeş sale qurtal bibin Hûn çi dibêjin hikûmeta Iraqê yanî çi bê kirin? Ez Hadiye Sivokê Mûsayê me yek ji reîsê eşîra ji wicihayê eşîra Mehmê eşîrê Qîraniya. Em hatîne vê derê raya xwe diyar kirin. Raya me û diyar kirin me divê em li ser vê îttifaqiyê ne û me divê cinabê serok li ser vê îttifaqiyê rawestê û ev îttifaqî a hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta Iraqê û ênên mewcûd me divê bête tetbîqkirin da ev nazih vegerîn û ev mextûfê destê DAIŞ Ev ê mayîn da ku xwîşkên me da vegerîn û da ew ê DAIŞ'ê dike no hatîne minteqê da careke dî bêne hasibandin hikûmetek û emanet hebe û eqûbe bêne hasibandin li dezgehê hikûmetê û me hîvî heye ev wextê em vegeriyan bi serbilindî em vegerîn emanet hebe îdara şer'î vegeriyê wextê îdara şer'î vegeriya û emanet hebe û xedemat hebin û ev ev hêzên net şer'î layînên net şer'î Derkevin me hêvî serokê Iraqê jî heye digo ez ê cîbcî kim zû bi zû cîbcî bike van vanê net şer'î derêxê layînê xaricî dewletê binê kê dewletê navil xwe hatîne me divê ji dewleta me şingala me derkevin û şingal şingala me êzdiyaya me hêvî heye zû ne dereng em vegerîne cêt xwe. Yani eger ew hêz nemînin, hêzên neşer'î nemînin, eger pêşmege pêşmerge vegerite Şingarê, hûn dê ji nav kempa vegerin, hûn ê çin Şingarê? A belê, a belê em li ser raya me hemûka, em muxtar û wecihayê Şingalê Êzidiya, raya me hemûa em bi vê tîfaqê re ye. Me divê ev tîfaq zû cîbicî bibe û me divê em hemû vegerine ser mal û halê xwe û me divê hikûmet harîkariya vî xelkî bike û hî gelek xelkî me li destê DAIŞ de maye. Me vî wan jî rizgar bikin û heqê wan bidinê tê, hestiyên me hî ji çolê ne, me vî ax bikin û binax bikin û heqê wan şehîda bidinê tê û me navî kes rê li me bigirê, me vî biçe ser milk û malê xwe û me vî hemû destek bin û em birayê yek û do bin û fîreka me ji xelkê nîne. Em birayê yek in. Ez dibêjim ez ev dilmiçê ki me zî qîranî me û me divê em vegerîne Şingal û ser cêwarê xwe û partî vegeriye Şingal. Û heke partî nebê ne êketî heye û ne Eger dibû min behs bike yanî piştî ku pêşmerge vedigertin yanî hîn hazir in aware hemî kempa derkevin. Em hazir in û hikûmeteke şer'î çê bibê û ev ê ne ev DAIŞ vegeriya çayê Şingalê û vegeriya micem'ên me hemû ka û niha Ereb hemû li micem'ên me deyne û herasetê dikin û me divê em vegerîn û niha. 85% li Kurdistan in. Pa serçav. Eger dumahî kes wek gencekê şingalî te wergirim yanî hûn çi dibêjin peyama we genca çi ye? Ev rîspî û maqilên we gotin me divê şer'iyet vegere, me divê îdareya şingalê bi şingaliya bê dan, me divê pêşmerge vegere, me divê milişiya derkevin, ev çek hêzên çekdarên neşer'î derkevin. Ev boçûna wan e bo ku li şingalê vegerin. Hûn genc çi dibêjin? Em jî wekû qutabiyan, wekû nûnerên qutabiyan bêguman me jî heman ew tişt divên. Şer'iyet û yasa bo Şingalê bizivirit û ew mîlîşyat Şingalê çol bikin bo xelkê Şingalê resen, xelkê Şingalê vegerît. Wekû xewnekê bi xwe çêkirîne Şingal bi wan bimînit û xwe Herêma Kurdistanê jî nearamî bo çêkirîne. Lê ev xewne pêve dibînin divêt Kurdistan û Şingalê wan dakîr bikin û bi wan bimînit û neşên çin cihên xwe yên şer'î şerê xwe bikin. Bila biçin Bakur li wêrê ew cihê berxwedana wan em dê li wêrê piştevana wan kin. Lê bên erdê me dagîr bikin bi hîç rengekî em qebûl nakin û me bi tenê hêzên pêşmerge dibin. Bi hîmeta cenabê Serok Mesûd Barzanî û ala Kurdistanê careka dî li Şingalê dihête bilindkirin û dê zivirin Şingalê. Zor spas. Dest xweş şîrve dikin. Hêviya ku peyama we bigihet. Belê. Elbete soza ku Mistefa Kazimî Serokwezîrên Iraqê di nava van kempan de bi awareyan da û destê wan givaştiye, êdî nema weke sozek li def awareyan bûye hêviyek. Yanî hêviyên bicîkirina wê sozê dikin Gulbag. Lewra pêxemetî vê çendê jî yanî hemû xirve bûyne û di vê xirvebûnê de nameya wan ji bo hikûmeta Iraqa Federal, ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê ji ku Hikûmet her dem destpêşxer bûye di cêbecêkirina vê rêkeftinê de ew e ku her çi zî ev rêkeftin bête cêbecêkirin, pêxemetî ku ev xelk li cih û warên xwe vegere û ji zehmetiyên vê jiyana awareyiyê, ji nedariyê, ji derbederiyê qurtal bibin û li cih û warên bav û kalên xwe vegerin. Li Zaxo hawkarem Îslam Yûsif li gel em bûye.